Ji ekranên bir haber var. Dem baş temaşevanên hêja bi bernameyeke nû ya rojeva heftê em rojareke din li pêşberê we ne. Pêşketin û geşidanên ku dina vê heftê de qewmî û derketin pêş em ê hewl bidin car din ji we re ragihînin. Lê çi derketin pêş em wan ser navan di serê de bore parve bikin. Îro girîng e ji ber ku îro heştemîn salvegera komkujiya Dêrsimê ye. Gelek kesan di wê komkujiyê de jiyana xweşdestan em ê wê piçek ji we re ragihînin û bi bîr bixin. Yekê gulanê me li doxujtina vê heftê de li ser ranserê cîhanê û li Tirkiye û li Herêmê yekê gulanê hate pêşwazîkirin bi xwepêşandana derbas bû. Em ê di menên yekê gulanê jî bînin ser ekranê we. Doxsê gulanê bû roja azadiya rojnamegerên cîhanê bû. Lê mixabin gelek rojnamegerên li Tirkiye vê rojê di girtîgehan de pêşwazîkirin. Em ê rewşa rojnamegeran jî bînin ser ekranê we. Her wiha pêşketineke girîng do qewmî ev çi bû? Rojnamegerê jin yê li Herêmê hatin gerhev û platforma rojnamegerê jin yê Mezopotamyayê damezrandin. Em ê wê jî ji we re ragihînin. Her wiha li Sûriyê jî li Rojava jî pêşketineke girîng pêk hat. Operasyona Raqayê ku jî zan dest pê kiribû. Di operasyonên de yekî pêşketineke girîng çêbû. Teqba bajarokê Raqayê ji aliyê Qesedê ve hate rizgarkirin. Herî dawî ji dervê welat jî li ser zimanê Kurdî xebat tom dike. Ferhenga Rûsî û Kurdî hate amadekirin. Kesî ku wê ferhengê amade kir ji televizyona me re axivî, ji platforma me re axivî. Em ê wê jî bînin ser ekranê we. Belê pêşketinên ku pêk hat bi vî rengê bû. Lê em bi komkujiya Dêrsimê dest pê bikin. Ji ber ku îro heştemîn salvegera komkujiya Dêrsimê ye. Serhildana Dêrsimê ango terteleya Dêrsimê di sala 1937 û di navbera 1938 de pêk hatibû. Li herêma Dêrsimê ev çêbibû. Bi Kurdî dibêjin di milkî dibêjin terteleya Dêrsimê li gorî şavkaniyan di serhildana Dêrsimê de 13,000 ango 40,000 mirov hatin kuştin temaşevanên hêja. Ji ev qas kuştin pêk hatibû dema li wê de ra dibêjin ava çema Mûzûrê jî sor bibû. Ji ber ku mirin zêde bû kuştina welatiyên Kurd zêdetir bû çemê Mûzûrê jî ava wî sor bûye. Serhildana Dêrsimê yek ji mezintirin serhildana li Herêmê ye ya sala İstanbul pêk hat. Li gorî çavkaniyan di serhildanê de mevgot nêzîkî 13,000 ango 40,000 kes jiyana xweşdestan. Di wî pêvajoyê de fermandarê Dêrsimê Pîr Seyîd Riza dibêje min çi kir bi derewê wan re min serî rast nekir ew ji min re bû derd lê min jî li ber we serê xwe netewand bila ew jî ji we re bibe derd. Ev jî gotina Seyîd Riza ye ku mohra xwe li dîrokê xistibû hê jî bi van gotinan em ê bibîrtînin û dema ku behsa Dêrsimê dikin bêguman Seyîd Riza tê bira mirov ev jî gotina wî ya herî dawî bû beriya ku bêdar vekirin ev gotinan bu ziman. Ji aliyê din ji bo vê komkujiyê şermezar bikin û kesên ku jiyana xweşdesta bi bîr bînin welatiyên Dêrsimê xwestin vê rojê bi bîr bînin yan çalekek û daxuyanekê li dar bixin. Lê walîtiya Dêrsimê ev daxuyaniya ku hate xwestin li qada Seyîd Riza bêdayîn qedexe kir. Sedema wê yekî jî got li dijî qanûna xwepêşandan û meşanê ev daxuyanî ji ber vê yekê jî daxuyana ku li Dêrsimê dê bata li dayîn ji aliyê walîtiyê ve hate qedexe kirin. Me xwest em vê jî bi vê yekî bi tena xwe bikin ji bo ku ji bo me rojeke girîng bû agaheke girîng bû ev yek. Ev bû yê rojeke din girîng yekê gulanê bû temaşevanên hêja roja ketkarên cîhanê bû me li dû xwe tiştekê gulanê. Wek hûn jî zanin yekê gulanê li tevahiya cîhanê tê pîrozkirin tenê ne li Tirkiye ango li Herêmê li cîhanê jî karker dadkevin qadan û vê rojê pîroz dikin. Lê dîroka vê rojê çi ye? Vê rojê çawa derket horê em dixwazin hinek vê yekê bîr bixin ji we re. Yekê gulanê di serî de cara yekem di sala 1988 de li Amerîkayê derdkeve holê karkerên ku di fabrîkayên de dişoxilin li hemberî xebata zêde 19 saetan li hemberî vê yekê derdikevin û diçin grevê çalakiyan li dar dixin. Ji bo ku dibêjin em nikarin 19 saet bişoxilin ev li hemberî zagonên mafê mirovan e
خواستن 8 ساعت بشوغدن و جبو ویکی لامریکا لباجار شیکاگوی درکتن قادان و خواستن 8 ساعتان بشوغدن جاره یکم کارکر ویکی خوری قسطن کرنه و درکتن قادان پشت ویکی د سال 1908 نهان ده لپاریس جبو کارکرین کوداکتن قادان و داخوازا گروه کرن یکی گلانه روژا کارکرین جهانی هات راگهاندن و جوی روژه حتی نها لتواهی جهانی کارکر داد که قادان در روژه یکی گلانه ده و داخواز مافی خو و حق دست خود کن لترکیه جی لهرم جی افکات لانقره استانبول ازمیر آمد کارکر داکتن قادان و داخواز مافی خو کرن وان دیمن کارکران بین سر اکرانه و پشت وی که می بردام بکن بدلکی گرم بجوشک مزن وی روژا دیروکی روژا یکیتی روژا پشکرتنه روژا تکوشینه لحمو گلمه پیروز دکم لوه حمیم پیروز به ببه صدم آزادی ببه صدم اتفاق و یکیتیامه والله سكيت ورامري وشيني Bayrak nasıl görmeyeceksin ki? Bayrakları görmeyecekmişiz. Selam olsun cumartesi annelerine. Selam olsun savaşa karşı barış diyen yiğitlere. Sevgili yoldaşlarım, İşçiler, emekçiler, gençler, kadınlar, bu ülkenin ezilen bütün halkları ve bütün ötekileri, üretenler, bir arada yaşam umudu olan ve ortak gelecekte barışta, özgürlükten yana asla geri adım atmayanlar, sizleri Ham Emekçiler Sendikaları Konfederasyonu KESK adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Merhaba, Hukheratın, ehlen ve sehlen. Selam olsun Türkiye işçi sınıfına, selam olsun 1 Mayıs'larda yitirdiğimiz canlarımıza. Let's go.
Beri temaşevanê hêja dîmenên yekê guranê ya li sê bajaran me anî serekranê we karkeran di rewşa o halê de di rewşa ku li welatê me nahatê de ye. Yekê guranê roja karkeran bi vê şeklê pêşwazî kirin û gelek karker jî di wê rojê de mixabin cardin dixebitin. Girîng bu ew roj me xwest em wê jî bi were parve bikin. Rojeke din ku girîng do bû. Ew jî ji bo me girîng bû. Çima bû? Sisiye Gulanê ji aliyê netewên yekgirtî ve wekî roja azadiya çapemeniya cîhanê hatiye ragihandin. Bi vê şeklê li tevahiya cîhanê ev roj ji aliyê rojnamegeran ve tê pîrozkirin û tê pêşwazîkirin. Lê mixabin li Tirkiye, li welatê me, hempîşeyên me, hevalên me di girtîgehan de vê rojê pêşwazî kir. Gelek hevalên me niha di girtîgehan de ye ji ber ku ramanê xwe bi devkî anî tile ziman vê rojê di girtîgehan de pêşwazî kirin. Ji bo münasebeta vê rojê gelek saziyên çapemeniyê daxuyan yek belav kirin. Ji wan yek jî saziya ad derbarê rojnamegeran de bû. Sendîqaya Rojnamegerên Tirkiye derbarê vê yekê de daxuyanekê weşand û anî ziman ku li welatê me ku rewşa o halê tê bi rêvebirin rojnamegerî tê tunekirin. Bi dehan saziyê çapemeniyê muhalîf hatin girtin dixwazin çapemeniya Türkiye yek deng bikin û yê muhalîf dengê wan bibirin û wan tune bikin. Daxuyaneke bi vê rengê hatê dayîn. Her wiha rapora çavderiya medyayê ya di derbarê vê rojê de daxuyaneke weşand. Rapora çavderiya medyayê di sê mehên 2017 de anî ziman ku 118 rojnameger di girtîgehan danê. Tenê di meha Çile, Sibat û Adarê de 38 rojnameger hatine binçavkirin û ji wan 10 rojnameger bi sedema heqaret li Serokkomar Erdogan kirine hatine binçavkirin temaşevanên hêja. Ne tenê vê saziyê bi ku kesên daxuyanî da rêxistina efiya navnetewî jî bi münasebeta Sisiyê Gulanê roja azadiya çapemeniya cîhanê daxuyaneke weşand û balkişand ser rewşa rojnamegerên li Tirkiye. Saziyê daxuyaniya xwe de got gelek çalakên azadiya rojnamegerên li Tirkiye û cîhanê hatiye astengkirin. Saziyê xwest kesên digirtîgehan de rojnamegerên digirtîgehê Tirkiye'de bila berdin berdan û her wiha bi vê münasebetê li ser malpera Twitterê jî hashtagê vekir û di wê hashtagê de billboardan çêkiribûn. Wan billboardan li Stenbolê li gelek navçeyên Stenbolê wan billboardan daliqandin ji bo rojnamegeran. Ev yek jî pêk hatibû. Tenê kesên ku daxuyanî da ne ev bûn cemêta rojnamegerên el heremê jî daxuyanekê da TGS daxuyanê da û dîskê jî daxuyanekê belav kir bi münasebeta vî rojê û hemiyan jî yek tiştê anî ziman gotin rojnameger karê wan milletê agahdar kirine gel agahdar kirine ji bo vê yekê divê rojnameger ji ber karê xwe ji ber karê ku dike neyê darizandin. Hemûyan jî vê yekê anî ziman. Ya kesê ku karê xwe bike, kesê ku welatiyan agahdar bike ji ber karên ku kiriye divê neyê darizandin û bank hikûmetê kirin rojnamegerên girtî û niha di girtîgehan de ye berdin. Em wan daxuyaniyan bînin ser ekranê wê piştê wê em berdan bikin. Özgür Asım susturulamaz. Özgür Asım susturulamaz. Haber ajansı, gazete, televizyon kanalı kapatılmış durumda. İnternet siteleri sürekli engelleniyor. Yüzlerce gazeteci işsiz kaldı bu süreçte. O yüzden biz adliye önünde açıklama yapmayı uygun bulduk. Çünkü zamanımızın çoğu zaten adliyelerde geçiyor. Basın özgürlüğünün demokrasi için insan haklarının tanındığı bir düzen için ön koşul olduğunu hep söyledik. Tutuklu gazetecilerle, yargılanan gazetecilerle, kalemi, makinası elinden alınan gazetecilerle Türkiye'de yaşayan her yurttaşın da söz hakkı kısıtlanmış oluyor. Bu ülkede kahrolsun insan hakları pankartı taşıyanlara da tanıklık ettik. Sözde insan hakları savunucuları diyenlere de. Geldiğimiz noktada sözde insan hakkı dahi yok. O hal var. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi askıda. Gazetecilik savcılara değil, tarihe tanıklık etmektir. Gazeteci kamuoyu ilgilendiren konuları haberlerinde anlatır. Meslek örgütleri ise baskıların bu denli arttığı bir dönemde en az kadar yürekli olmalı, statükolara değil özgürlüklere sahip çıkmalıdır. Biz bu anlayışla hapishanelerdeki meslektaşlarımıza yönelik tecrit
açıklamalarını kabul edilemez bulduğumuzu, hepsinin bir an önce serbest bırakılmasını istediğimizi bir kez daha yineliyoruz. Özgür basın susturulamaz. Siye Gulani, Azadiye Çapemeniye Cihanê Pîrozbe. Meteyên Yekbûyî di sala 1993 de ji bo azadî û serxwebûna Çapemeniyê Sî Gulanê wekî Roja Azadiya Çapemeniya Cihanê îlan kire. Lê ew qas sal derbas bûn Azadiya Çapemeniyê ku pîvanên herî sereke ya demokrasiyê pirsgirêka mezin e. Dema em li rewşa Çapemeniyê dinêrin, em dibêjin mixabin çapemenî ne azade. Sala 2017 û hêj rojnameger tên kuştin, girtin, binçavkirin, rastî lêdanê tên. Rojnameger tên darizandin û cezakirin. Li Tirkiye ev rewş bêtir xerabtir e. Li şûna rewş baş bibe, her ku diçe xerabtir dibe. Tu carî mafê civakî yê agahdarkirinê divê neyê astenkirin. Bi hêviya zextên li ser hemû çapemenî bi dawî bibin û hemû rojnamegerên girtî bên berdan li hemû hempîşeyên me yên rojnameger Sîyê Gulanê Roja Azadiya Çapemeniya Cihanê pîroz be. İnisiyatîfa Rojnamegerên Azad. Gazetecilik suç değildir. Birleşmiş Milletler'in 3 Mayıs'ı Dünya Basın Özgürlüğü ilan etmesinin üzerinden tam 24 yıl geçti. 3 Mayıs Dünya Basın Özgürlüğü ilan edildiği yıl, yani 1993 yılında Türkiye'de 6 gazeteci öldürüldü. Susturulamaz. Gazeteciler çıkacak, yine yazacak. Gazeteciler çıkacak, yine yazacak. Berê temaşevanên hêja me daxuyaniya sê saziyên çapemeniye anî ser ekranê we hemûyan jî tiştekanê din ziman gotin raman nakeve girtîgiyan kesên ku agahiyê dide welatiyan dide gel divê nekeve girtîgehan ji ber fikrê xwe neyên darizandin vê eke anî din ziman û daxwaza berdana rojnamegerên di girtîgehê dikirin vê eke me xwest em ê were par ve bikin. Bengo pêşketineke girîng pêk hatdo ji ber çi bû platforma rojnamegerên jin yê Mezopotamyê hate avakirin li herêmê cara yeke me ku li Tirkiye platformeke bi vî rengê tê avakirin. Ji aliyê jinên rojnameger yê herêmê ve hate avakirin li Amedê ev pêkat jinên rojnameger yê li herêmê hatin gerhev û biryar girtin ku xwe dibin bana vê platformê de birêxistin bikin. Ji çima tiştek pêwîst bi vî yekê dîn jina anî ziman ku divê kesê ku di derbarê rojnamegerê jin de biaxive divê jin be. Yani rojnamegerên mêr divê di derbarê jinan de ne xwedî mav xwedî gotin be. Ji ber vê yekê biryara vê yekê girtin. Dibêjin li hember qayekayên ku hate derxistin, saziyên ku hate girtin, rojnamegerê jin yê ku bêkar hatin hîştin, dibin bana vê saziyên de bêgel hev û kar û barê xwe dibin bana vê platformê de bimeşînin û dibin bana vê platformê de rojnamegerê jin xwe birêxistin bikin. Bi vê armancê ev sazî hate damezrandin. Gelo endamê vê saziyekê ye ji kî pêkti hemû rojnamegerên li herêmê, hemû rojnamegerên li Tirkiye, hemû rojnamegerên li cîhanê dikarin divê platformê de cî bigirin û hate gotin. Vê platformê deriyê xwe ji hemû rojnamegerên jin re vekirî dihêle. Ev tişt hate gotin. Pêşketineke girîng bû ev yek ji ber ku li Tirkiye cara yeke me ku rojnamegerê jin platformeke bi vî rengî ava dikin. Çima platform avakirine wê yekê ji anî ziman û gotin ji ber ku şert û mercên o halê destûr nadi ku komalê ango baqif bê vekirin. Ji ber vê yekê niha ew ê dibin bana vê platformê de karûbarê xwe bidomînin rojên pêş de wê biryar bidin ku bi çi awayê berdewam bikin. Em daxuyaniya vê platformê bînin ser ekranê we piştî wê jî em ê bir teqbayê berdewam bikin ji ber ku li wê dira jî pêşketineke girîng pêk hatibû. Majin rojnameger yê Mezopotamyê ku Almanca avakirina wî çi ye em ê ji we ragînin metnek amadekirî naha ser de wê bi Kurdî bixwînin piştre wê Tirkiye wê xwendin lêz bi Kurdî dest pê bikim. Almanca avakirina platforma jin rojnameger yê Mezopotamyê çi ye ez wê bore par pê bikim.
Em wekî rojnamegerên jin yê bêkar hatin hîştin ji bo dengê xwe bi rayê giştî bidin bihîstin. Ji bo piştevaniya dinavbera rojnamegerên jin de ava bikin hatin gelhev. Ev platform de ji bo hemû rojnamegerên jin û piştevaniya jinên navnetewî vekiribe. Di ev xebat jalê rojnamegerên jin yê bêkar hatin bêmeşandin. Di armanca me ya sereke jinên muhalîf yê li hemberî beadalî têkoşîn didin meşandin dibîn sîwaneke de bînin bahev. Platform de dipêvajo o halê de ji bo zextên li hemberî rojnamegeran bê dîtin û ji rayê giştîrê bê agahdar-kirin roleke giring bilîze. Di wekî mekanîzmeke ku piştgirî dide rijinên rojnameger tevbigere. Taybetî rojnamegerên jin ku bi kahekayan ji karê xwe hatin dûrxistin dê di platformê de bê bahev. û kesên ku bêkar hatin hîştin bê piştgirîkirin ji bo karê xwe bidomînin hewûdan bêdayîn. Ji bo van hemûyan platforma jinên rojnameger yê Mezopotamyayê hate avakirin. Berê temaşevanên hêja me di derbarê platforma rojnamegerên jin yê Mezopotamyê ber çi sedemê hate avakirin. Me xwest em wî jî bi we re parve bikin ji ber ku dosisiyê guranê roja rojnamegerên cîhanê bû me xwest di derbarê vê yekê de jî avakirina armanca vê platformeyê bînin serekiranê we ji bo vê yekê me vê dîmenê bi we re parve kir. Me got li rojava jî pêşketineke girîng pêk hat çi bû ew yek bajaroka Teqbayê ku girêdayê Reqqayê bawayeke fermî hate rizgarkirin dîmenê wê jî hate belavkirin. Şervanên Qesedê ku dibin Qesedê ku ev rojane bi mehane ji bo rizgarkirina bajarê Reqqayê operasyon da bû destpêkirin pêşketineke girîng pêkanîn bi vê yekê ve xwe herî zêde gihîştin Reqqayê piştî ku ev bajarok hate rizgarkirin. Di 21 adarê de ev pêngava rizgarkirina bajaroka Reqqayê bajarê Reqqayê hatû bû destpêkirin û hê bêhtir berdewam dike şervanên Qesedê pêşketinên xwe di domînin û çeteyên Daişê di vê pêşketinê de derbên giran dixwe. Piştî bajaroka Reqqayê hate rizgarkirin jî derbeke giran li Daişê hate xistin. Gelo Teqba li ku ye û çima giring e? Em vê yekê jî ji we ragînin ji ber ku bajarokeke stratejîk e û ji bo her du ayiyan jî giringiya wî heye. Bajarê Teqbayê ku li çarxeriya çemê Firatê li bakurê Sûriyê jî digire temaşevanên hêja. 40 kilometreyan dûrî Reqqayê 115 kilometre ango 100 kilometre dûrî Helebê cî digire. Tevê ku ne zelalê jî tê texmînkirin ku nüfusa wê bajarokê heftê ango 8 hezar be. Lêbelê bi destpêka şerê navxweyê li Sûriyê ev nüfus mixabin kêmtir bû û herî zêde nüfusa ku Erebên Sunnî û eşrên Erebên Sunnî pêk dihat ji wî bajarokê koç kirin. Riya bazirganî bû ev Teqba li ser riya bazirganî de cih digire. Berê riyên bazirganî yên di navbera bajarên mezin yê Sûriyê û bajarên li Iraqê wekî Musul û Bexdê bi hev vegirê dide ev navçe. Bi çêkirina benda vê re hê girîntir bû rewşa wî. Daeş vê bajarokê wekî Medîneyê bi nav dikir temaşevanê hêja ew qas girîng bû ji bo wan lê piştî ku şervanên Qesedê operasyona li hember Reqqayê da destpêkirin û ev ji 21 adarê ev operasyona xwe dom dike bajareke stratejîk bibor navçeyeke stratejîk ku ew qas giring e bi dest xistin. Em dîmenên wî bajar navçeyê nehane bînin serekiranê we gelo çawa hat bi dest xistin pevçûnên li wê dera bi çi awayî ye em wan te beşe bikin piştî wê jê berdewam bikin.
باجاروک رقای باجاروک گرینگی رقای پشتیکو شروان قصدی اپراسیونا لهمبری رقای نادس فکرن هر کدوچه خونیزی رقای دکن گرینگی باجاروک رقای چیه؟ 40 کیلومتریان دوری رقایه ست آنگو 115 کیلومتریان دوری حلبیه تبي كون نزل على جيت تخمين كون نفوس باجار روكا رقي هفته انغو 8000 به لبلي بچ دسپیکرنا شر نافخوی یا لسوری هم روانج باجار کوش کرن هم جی کوشی باجارو کې دن کرن لباجار هبونا عشیران و تکلین عشری گلک خورته لتقبای مینا لرقای نفوسك خرد عربين سني هي تکیلیا وان نفوسین عرب سنی به عشرین عرب سنی لروجاوای عراقی رهیه باجار تقبای کو باجار ریم بازرگانی یندنابرا باجار مزن ای سوریه و باجار لروجاوای عراقیه وکی موسول و بغداد به و گردده جبو و که جبو هر دو آلیان گلکه گرینگ بو تقبا بچه کرنا بندا وره هی گرینگ تر بو وزركبتين هريامي هربشيو بدري انا عم تبسونا طبقة انا ام هيدي دي بر سوير درن شري ما بردوامن هم برشتا اوبراسيونا رزقار كنا طب دوام دكه شروان قصد لفر بتانغان بسلاح جران اوبراسيوني دوام دكن چتين داعش لداويه باجار تنگا بنا بری تماشاوان هنجا مگوت باجارک که گرینگ یه رقاید بو و اپراسیون رقایده جه که گرینگ دگرد اف باجاروک دنا و هفته ده اف جی جالی شروان هزین سوریه دموکراتیک و هات رزگار کرن مگوت داعش و باجاروک وکی مدینه بناو دکر جبوخو اوقاس استراتژیک و اوقاس گرینگ اف باجاروک دروجن پیش تامه بنرن گلو و اپراسیون رقای چاوا پیش بکوه بله امنها لسر زمان کردی خبات که هات کرن امن وره پارو بکن جبر کو اف خبات جدار وی ولایت هات لولات به مخابن سازی و دزگه این کو خبات زمان کردی دمشاندن به قایقان کو هات درخستن و بروشا او حاله کو هات اعلان کرن هموجی هات گرتن تلویزیونجی گجوان یک بو سازی و دزگه کل سر زمان خبات خود مشینن دبی پیواجوده هاتن گرتن لگل وی اکیجی لدر وی ولیت گلی کرد ولاتین کرد جاردن خبات خو لسر زمان کردی د دومینن جوان یک جی شورش جولمرگی بو جولمرگی وکی کو پاشنا ویدش دیاره بخوش جولمرگی بریا سالان جوی در کوش کریه او چیه روسیه روسیه لسر زمان کردی خبات خو دوم کریه لوی در زانیان خوندی نهاجی دکتورا خودی که جاردن لسر زمانی کردی دفش خیبات خو برنه دایا خواستی زمانی خو پیش بخه و جبوه یکی جی فرهنگ روسی و کردی درخستیه جبو شوی فرهنگ درخستیش خو اویجی نها بین زمان بین سر اکرانه و دویجه جبو کردین کل روسیه اینه و دخوازن زمان روسی هم ببن تنگاسی نکشینن و جبو وی تنگاسی چاره سر بکن امره که بی رنگ درخستیه هوله خباته که به شکل درخستیه هوله آرمانجا وی یکی دویجه حتی نها لسر زمان کردی و روسی فرهنگ بی رنگی نهات یا آماده کرن دماکو اوجی خبات خود دامشاند به فیر بوی کو تو خبات درباره وی که دتونه و دست به خباتا بی رنگی کریه نه فرهنگی که روسی و کردی لبردستمه هاتی آماده کرن اوجی جالی شورش جولمیرگی و هاتی آماده کرن به خوش بسا وی که دیگه و رپورتاج اقدامه امی وی بین سر اکرانی وی پشت ویجی امی بیلتن خوب دایی بکن یا که من دیتی دجمن هر زده ایرشی زمان دکه دجمن به هر درفت خو به هر تکنیک خو به همه هزا خو ایریشی پیو کته دکه ایریشی زمانی ته دکه او د حالت بوی زمانی خو به حلینی او بوی زمانی و چند داته هبوناته تکلین تین مالباتی تکلین تین دیروکی به زمان و وقتینه لما من بریار دا به شخص خو مگو مادم دجمن به هر آوایی ایریش زمانی تد که دمک
تکوشینا لهمبر و ایریشه دبت و زمانی بپارێزی هیمبونا هەر پەیڤێکی دەربەکی وی سیستەمەیە تو دەربەکە لوی سیستەمە دەخەبی هیمبونا هەر پەیڤێکی بە پێشخستنا زمانی خۆت دەربەکە لوی سیستەمەی دەخێ لما پشتی لیسەیە من بریاردا من بریاردا که از ترکیه نخوینم و پروردای خو یا زانینگه و یا پیشتری لدرو دوام بکم لما و من خواست از زمانه که دنیا بیانی جی فربم جبر که من زمان وک چکک بخوا هل بجرد وک چکک و از پی خود بپارێزم جبر که دجمن پرانی سر زمانی تا ایریشته او گرد بوی زمانی خواه بپارێزی لما من بری خود دروی ولات و من دست به وقت زمان بیانی جی من خواه زمان روسی هل بجار جمع که زمان روسی مرا سمپاتیک دهات من بری دخواست دست فیر ببم از زمان من دست بکر دروی ولات هم زمان روسی فیر ببم هم تعریبات اینکه سر زمان کردی به سالان سر زمان من هاتی کرن وانا سر راست بکم وانا کیماسین و تمام بکم او راستین هفت دبیجم وقت پارالل من دست به هم فیربونا زمان کردی هم فیربونا زمان روسی و من خباتین خو دوی واریدا مشاندن و من اف کیماسیا هیمبونا زمان روسی دا جی فرق کرد بو جبر کو دمام روسی فرد بون د نونارین هر منطقه که ام د پوله که دا کم دبون از میناک بو میناک بیجم یه چینی فرهنگ روسی و چینی ود کرد و فرد بو یه فرهنگ روسی و ترکی ود کرد یه اروپایی فرهنگ زمان خواه و روسی ود کرد از جی فقیر خدا چه بکم مجی مجبور به زمان که از به آسیمیله بویی من بوی زمان فرد بون زمان ترکی و کردی لما دویا بو اف کیماسیه تمام بویا و لما من 2 سالین خوین ماستر دان فیربونا تئوریا فرهنگزانی کردی و روسی و من 2 سالا سر فرهنگزانی روسی و کردی لیکولین کرن و من تزکی سر تئوریا چکرنا فرهنگ زمان روسی و کردی من نویسی و پیشت از حاتم به پروگرام دکترای و اف تئوریا کو از فربوی و لیکولینین کو من کری من سروی اساسی من خواستپیرا و لیکولینا و چافکانی بری من هاتیه چکرن و من دست باوی که پراتیکی باوی که نویسکی دست به چکرنا و فرهنگی کرد بله شورش و مرگیر تین زمان دویجه و نکودر جیهان ببن گرو مخازن سر زمان کردی بخبتن اف هبودان تجاری نای آستین کرن و اف داخواسته به پیشاوی جی نای گرتن راستی جی بوی که تماشاوان هیجم دویل کودره کرد هول سر زمان کردی کاروباری خو خبات خو بدومینه جبو پیشخصنا به زمانه ما دوی هر یک امور کسک لسر به زمانه خبات خو بدومینن بله مخواست ام به ویدیوی بتنا خو لودرا بداوی کن حتی هفته به روزا پنجشنبه 2 ساعت 4 مجاردن لودرا لبشبری و بن بمن راه خیر خوشیده دمش